Em ê nika dest pê bikin fermo molbetê Hecî Nêsir. Spasiya we dikim, spasiya hunermendên me yê hêja û delal dikin. Em bi we re ne aniha em şevbêrka xwe dest pê dikin, xêrhatina kesên beşdar dikin. Em hêvîdar in ku wîn demek xweş digel me, digel mala Hecî Nêsir biborînin. Wek zana Efrînê em niha amade ne û wî jî guhdar in. Bi navê xwe me digel Hecî Nêsir e. Hunermendên Efrînê ta niha wan bi alav û daçekên xwe wek zurne, pîk, zemir, bilûr, def, dehûl, şîşe, çeqçeqê, kûmçekan, huner û tora kurdî li Çiyayê Kurmênc li Efrînê paristine, lewra spasiya wan dikim. Mala Hecî Nêsir hîro bi me re ne. Hecî Nêsir bavê Luqmên, Hisênê Hecî Nêsir, Luqman, Luqmanê Hecî Nêsir, Welatê Hecî Nêsir, Şêroyê Hecî Nêsir û Henan. Henan jî digel me ye. Aniha em dest bi huner dikin. Huner, hunerê bav û kalê wan, hunerê heya niha berdewam. Em spasiya we hemiya dikin kesê beşdar çi li vir çi li wir li hemî deverên ku wî lê dijîn. Bavê Tirêj mir dibêje bi efrîkî deng e. Ser çava. Bi rastî wek em zanin stranên me kurdî gelek gelek in. Lê wek nase dibêjin serbaşê kulama delal e. Bûka kulama delal e. Niha jî em ê di bi apê Hecî re, bavê Luqmên re Dewrîşê Evdî. Dewrîşê Evdî wek nase bûka kulama ye. Çê nabe tu li civatek wek vayê strana bêjê vî ku tu di Dewrîşê Evdî re derbas bê. Destpêk Dewrîşê Evdî ye. Em dixwazin ev melûmê jî xelk jî nas bike. Ji ber wê me em dikevin vê şevbihêrkê di Dewrîşê Evdî re di paşê Delal tê. Delal lorandina Edûlê li ser kuştina Delêl e. Niha Apê Hecî amade ye. Apê Hecî amade ye Derwîşê Evdî ê Niha bi we re ye Derwîşê Evdî se guhdar kin kesên hêja. Spas Xalê Hecî spas, spasiyê we dikin. Em li hêviya we ne wî jî beşdar bibin çi pirsên we çi daxwaz hene em hinekî mela Xalê Hecî Xalê Hecî hinekî nefesa xwe bibe em vedigerin car di vedigerin wî em pirsê jê dikin malbata wan mala Hecî Nêsir bavê wî kalkê wî malbata wan ji ku hatine. Ji ew devera di bavkalkê wî dijîn, çawa hatine Sûriyê, li destpêkê li ku rûniştine û paşê çûne ku derê, ev dîroka wan, dîroka malbata wan em ji Xalê Hecî em ê bibîsin. Niha bi we re ye bi dengê xwe xweşik, bi cilên wî, cilên kurmancî, cilên kurmancî, şelwarê kurmancî. Şe'ra Sirme, Kumê Spî, Xalê Hecî, folklorê kurdî ne stran û ne jî bi cilê xwe berdayiye. Heya niha paristiye çi huner û çi cilên kurdî. Niha bi we re Xalê Hecî malbata wan ji ku hatine hûrik hûrik guhdar kin li Xalê Hecî. De Xalê Hecî kerem kin. Merheba jora Gelê xwişk û birano êwara xêr û bi ser xêr û silamet tê hatin ser dilokirin çavê min re ser serê min. Kundê we molê nêse dest bofkirina kolkirina me bofkirina ya didin digo em ji Tirkiyê hatin ji Tirkiyê em hatin li wir girtin ev lerde xistin dem eri jerdin kur çû kirin ser merî em jerdin kuştin gotin bi ewê ketin Ji Erebê wê de vê dibên Şêx Bekir û Elî Şorê. Ji şûna bo jî li wir jî dîsa deng kirin girtin ev din li wir e gotin ew wolê Emîkê va, Emîkê kolê vê dibên Sêviya. Yê Emîk û bovkê me bi kolkê me Mihemedê Nêsir va, bovkê Ehmedê Nêsir yanê bi kolkê me. Berdin re bi Emîkê vatin Sêviya. Sêviya jî de xwe re qirace û bilindiyê serê me serê me jî li wir ne. Em çûn Heyder Heyderê Omerava Firîniyê wesan bavkê me Ehmedê Nêser got Ehmed ez dixwazim tu werê cem min. Çû heft sala kirîflixe û bavkê me Ehmedê Nêser terikan. Heft sala pê terikan ê udeyê jî de sêyê le obê cûvê jî de wê çawe obê xwe ew bû. De çawa pê ji xewatan obê bû wê obê birin. Ê rabû rûkê 20 ge Ehmed ke Ehmedê Nêsir ge cem û bor ke lê xere. Û Ehmed ge rû ge dikê ji cem û bor ke lê xere wilo çavê min te nebînin. Enê ge çavê min te bînin enê li te here. Te çû di rûkê Heyderê Omer axa Nelman bû lê xiste borkin hatin Şîtka. Hatin Şîtka ê de jî em bûn em li bo Şîtka mezin bûn. Halen. Di sibê ve kulukirî kurdî em şelwar li xwe dikin, dolakul ecem, kumî spî, ev tişta li cem here û qeydê dikevin, hîn turosê em turosê miletê kurd in. Berê li ser dewa dibûn û ez dewa dibûn heft roj heft şeva me lê dixist li ser bêdero me bi heft defa Melê dixist heft zor navê melê ya kir heft roj melê dixist nan çê dikirin ter dikirin em diçûn rokê dewetek bû mesela bû ko xwe filan gundiye digo herecî pêş de lê xin herin digo ê din jî em ê sibe de werin de diçû bi şerê sirme bi kumê spîk bi şelwer hewê şevê diçûn herecî diçûn gûk here dikir ro dijî bi espa dilîştin bi xwe bi ber re gûk bi def û zirnê bi ewê medanî dihat Bi henê nav hene dikirin heval digotin konê ew mesele li ku ma? Ev mesele li ku ma? Gelek heysankî miletê Kurd jî şelwerek şelwerkê xwe hebe. Ji vê turasê miletê Kurd hina nebe. Lewka qusurê mebînin gelê heval û birano. Lewka îsankî tenqe nesna nas nekin. Patronên wekîlên ên Kurd in. Kes nizane. Hevalê min ez zanim gezem Fransa kevim, Alemanya kevim, gev Rusya kevim, ku kevim li lîbasê min in dibê hede Kurdî. Zane ez Kurmanc im. Min prosê me dune gine ji me bê filikulîriyê miletî Kurd mirî. Em prosê miletê Kurd in. Gereka her însanekî Kurd ji we gi li kur e her yekî şelwerkî xwe çêkir bila cem e bo tu rast bê cewabê. Şelwarê berê gelek zincîr wekî berê delingteng. Ne ê pere, ê pere ne şelwarê me ne, ê delingteng bi zincîr. Erê. Her miletî Kurd. Her bijît, her bijî. Gelek li cem hebe. Loka jî deweta din çû dikin, dibin Meksemo. Boyî berne dike Hecî Nêsire, Mofkê Hesên û Luqmên. Dibê Meksemo. Me nas kir em hemî guhdar bîn li Apê Hecî wek malbata wan wek ji zûy de hatine li binê sêwiya rûniştine wek wekiya guhdar kir şîtka û firêriyê lê niha malbata wan wek em dibêjin bûye eşîret mezin bûye lê tiştê balkêş û nas wan folklor wan paristiye. Ger ne ji wan ba niha xelkê ji me bigota ka çi tiştî we heye. Bi rastî niha me guhdarî Derwîşê Evdî kir. Derwîşê Evdî weke em nas dikin dastanek e, dastan. Dastanek e di nav sê netewan de ew peyda bû. Lê li dawiyê Edûl bi lorandina xwe dike delal. Me ew jî ji Xalê Hecî bîst. Em carek din vedigerin we ku wî çi dipirsin em berdewam in. Em berdewam. Niha em carek din vedigerin lê em wek nasin civatê Kurda ji zû de gava çi dewet bê çi oda êxe bê. Gava hunermend beşdar dibin ew civata ha tev tê digihîştin saz û awazên Kurdî çi ne, stranên Kurdî çi ne. Min destpêkê got, Çênabe tu têkevê saz û awaza tu wê cemaetê şêm bikê, vî ku tu delîl yan çar kulam, çar stran me Kurdî hene. Me got Derwîşê Evdî, Memê Alan, Siyamend û Xecê, Teyar Axa. Evna çar stran Kurdî serek in. Sazbendê me gavekê têkeve wê cemaetê şêm bike, ge di van kulamna re nekeve, mena xwe ew ne sazbend e û ne we civat dîn e. Destpêkê em ketinê me Derwîşê Evdî pêşkêş kir û lorandina Edûlê wek nase delal. Carek din em vedigerin vê neqlê tev Hisênê Hecî Nêsir. Ew jî lawê Xalê Hecî ye. Hisên ne kêmtirî Xalê Hecî ye. Hisên destê Xalê Hecî rakirî û û ne kêmtirî wî ye. Di gel wî birayê wî jî wene. Mala Hecî Nêsir bi bi şoran ne tê hewaldan. Bi gava tu guhdar dike tu wê wê şornê di zimanê me re disekine tu nikane wê wesfê bidê ew bi wa sazê xwe wên tu gotine dike bike ji te re xuya dikin. Niha Hisên silav bike li we dike û di dûv re vedigere ser Xerîbê Memê Alan û Siyamend û Xecê. Niha Hisên silav bike li we dike paşê vedigere. Merhaba, cihana silavê min ji we giyo re hene û silavê min ji şabê Rûsyê re jî hene. Ji hemû milet giyo re. Ê xerîbê zewdê Efrîn ji me re hazir bûye. Me dixwazim em ji we re rehet bibin. Silavê min jî ji miletê me Kurd re giyo re hene. Her merîkî Kurd silavê min jê re hene û şabê Rûsya solê şîn em birin ev pir kêfxweş bîn. Mihemed Ekrem û Ferîd wan silavê min ji we giyo re hene. Û em dixwazin em dengê xeyrê Almanî jî Ebû Çîgar jî bibîstin. Me ji bîrê girdê jî kirî. Ji mê ji mêj me de neke em dixwazin em dengê wî jî bibîstin. Û saeta we xweş em xizmet we dikin. Xwedê gava me ra strana Siyamend û Xecê dibîstir, çiyayê Sîpanê û Xelatê, Gola Amê. Muhim ev me şevbêrka çûyî jî me got Evdalê Zênikî ji şagirtên xwe ra li ser Siyamend û Xecê dipeyivî, romana wan çawa bû. Niha em hinekî van hunermendan mila. Ses Fethî. Merhaba ji radyo re ya gelê hevol hevol û birano. Ya Ustaz Fethî şûrê te bike bikir wê şûra xisman. Şûrê te pir zor ye. Bike wê şûra bikira te berî bike. Saeta te pir xweş be. En wekî tu dibê te. Ê li virê jî me me kîç kona ew dihesîne derecokê me da dixên lo miletê me kurd me da dixê. Gerek Na, na em wan da naxwînin. Bila heqîqetê zanibin. Bila gerek hûn heqîqetê zanibin ki ew çi ye. Lê em bin kurd in gerek me me ji xwe ew nekin. Ê me însanê jî heye lê bi wî tiştî nizanê me me ew dihesîne. Rast e. Yanî me da dixê me da dixê. Ê ki wekî we fehm dikê û birayê me Ebû Dirêj û birayê me Hesên wan gana û ê ki zanê me radike û ê ki nizanê jî me da dixêne. Dibê hewno kirîv bin. Li vê hewê jî mesela kirîvliqê wê yek biçikê xwe dikuşê yekî kê dîsa divê kirî kerde. Yanî tî kirîvliqê here û namûsê xwe re dinokevin. Dibin xak û birok. Dibin xak û birokê hev. Qisatê kirî çi ye? Guhdarî gindiya ke em bibîstin işte. Yani cem yani ew ê marûf yani marûf bi Efrîn de wextê em dêmin kirî. Ew kirî filan mantiqo yani em derkin. Ê şabî. Ê şabî ê bes manasê kirî dike gotin qişkê xwe te dikuşo ya dikuşo takim em dibin kirî tê hev de. Bexde dibin kirî yonekê silah dikin. Yani ne namûsê ev xwe re dinewkevin. Dibin xak û birokê hev de. Ha manasê kirî dike wê ew bes şûra din wesasî gitekirî şûrê te pir rast e. Yani min kirî şor bikira te berî bike. Rêzan Rêzan stranê Usa Ezîz dixwaze. Ser serî min ser çavê min lê min Husên ya birê Rizan ser serî min û ser çavê min heva gulêlê Usa Ezîz lê min Husên Husênê Hecnasirê giş ser bêlê ber gerek e hûn mecbûr nekin hûn Husên bibin cem xwe Alemanya hûn bixwazin gerek hûn me ji bîr bikin ew ji bîr nakin û fedlê me ser miletê Kurd heye ber em em xedimê miletê Kurd in. Em dixwazin ber miletê xwe de cefê bibînin em rehet bibin. Gerek hûn jî me ji bîr nekin birê Rizan. Ser serê min û ser tevî silavê min jî ji we giya re here. Dê esilê min dê. Niha ew hinekî bala xwe fere bikin, em ê Ûso Ezîz jî û Ezîzê Tek Mistefê jî lê me wek program amade kirî, ew di programê de beşdar in. Niha em ê herin ser Bêdera. Bêdera xwende gava gava xelatek ji gundekî re heba. Ew gund, nîvê gund hunermend, reqoscî, kulomcî, meriyê wê, wê nasê xilatê girtê no diçûn, çi jin û çi mêr. Gava diçûn wan bi xwe re çi mertînê xwe hebûn, çi dabance hebûn, fîşek gelek bi xwe re dibirin. Gava diçûn hîn negihîştine gund carekê fîşek davêtin. Fîşek davêtin te bidiya ji dewatê jî fîşek dadin avêtin. Eva çi çi nîşanî me dike ino xeber em ê tên ewna jî îstîqbal dikin. Lê gava diçûn ev hunermend devê diçûn û hewna bi def û zirnê digandin malikê heta lê rawestin lê bihesin Paşê Bêder mezin bû, derdora Bêderê tev da, hesîr dî dinan, dûşek dî dinan, balgir dî dinan, rû diniştin, helekî mertîna wî li kêleka wî bû. Gava kêfa xwe bihata, te raqekê xwe davêt. Te niha em ê vegerin ser Bêderê, awê. Awê Eyşê, Eyşa me û kevin, Hisên. Hisên nokna ê bayarê ez dibêm Îsa Ezîz di dû re bê. Eyşê û Hefnî. Saadî ala başa meîşê û Merhaba. Hussein dibe Şûş û Ezîz manê ewa jî kêf kê Îsa Ezîz paşê em tên Eyşê û ew ê 7:30 reqociyê niha dakevin orta dîlanê lîliyê çê bibin. Niha em kê herin ser Bêdera. Bêdera. Îsa Ezîz ê dudî ra Eyşa îbê. Yala Xalê Husên. Em jî dê Hisên û Luqmên di ber dîlanê re çûn heya saliyê û vegerîn hatin serê dîlanê. Spasiya wî dikim, spasiya xalê Hecî, Luqman, Welat û hemê. Rastî em ketin wê heyamê ser dîlan ser bêdera. Em vedigerin dîsa xalê Hecî. We pirsin pirs kirin, mala we pirs dikir, em ê nayê bipirsin we gundê xwe kijan gunda jêhatî bî di reqs û sema de. Niha em ê ji wan pirsin ji ber ku ewna di wan gund di wan di hemî gundê Kurdoxê de beşdar bîne di dewata. Birê delal mala elo delê em kê qam bikin em kurhan em ne verî ma însan dinya kê em meye de tê em ne verî em bes em gî hezkirin bo vê me giyo de ya milet ne miletek miletê me giyo ye kam gî miletê kurd in ne şertê le me re me yer dibin û reqocî reqocî berê di zeman di zemanê berê de gunê me re kurhanê gem giştinê û gem negiştinê em nizanin. Li Erendê vê digot Elî Hemê Dericî hema reqocî bû, reqociyê kevn bû. Di ser re tune bûn. Evdê Zelqikê li Koxirê bû. Ew jî reqocî ew jî gubecî bû. Li Çençelyo Elîyê Çolêx vê digotin Xwedê rehma xwe bîrê we bike. Û li Coqê vê digotin Mehmed Kêlo. Li Şerojî Mihemed Îsê bû li vir berber bû. Belê berber bû. Me hebûn di yek yan dîştê yanê. Û jî şûno jî Xelîl bavê cîger nako li cem wan Alemanya hewa re xwecî bû yanê ê cayîl yanê ew û zeme Gozan û Welîdê Xendik rehmetî Xwedê rehma xwe li mirê we wan ke hevna jê vir da nebûn û zê çend wê çiqe çiqe firqa jê wan Hesen Hesên bû fira de pir bûn yanê hebûn hevna ê cayîl yanê hevna. Hesenê Koşkê. Hesenê Koşkê hebû. Îkonê nako jî reqocî nemo, govendî nemo. Da hemû tev ji xwe re direqisin. Dest wê tiştnayê dilî me wextê ke em kenin zirneyek dinamîkî ne kêfê me bê. Em naxwazin em bisirên yê re. Dilê me naxwaze. Çima dilê me şikir? Nako em kij kire ku reqocî nemo, hemû tev direqisin. Lê keke. Lê Fethî bavê Ezeb û birê Seydo, Seydo li Alemanya bire? Li Fînlanda. Fînlandê? Gerek hûn li cexon bewelo pir bî ber miletê Kurd a. Û heta re ku em xizmetkarê miletê Kurd in, em dixwazin bi miletê Kurd a cefê bînin, gerek hûn mecbûrî nekin qijkirinin Husên wan a, Luqmanê wan a û gerek hûn bibin cem xwe. Bila emî cî ki îşî mo ke cawê mo tu ne qeseta û ji bê pero bes me em merdim bibînin em merdim bibînin. Ino di dilê me de ne gerek em ji dilê we de bin bes mo ke bila ji xwe re werin cawa kêf xwe û ji min kêf xweş bin. Çû mesela Rûsya qirçikê min xwestin çû Rûsya çû Hesên û li xwe me çûn kêf kirin û wana jî kêf kir û bi xêr bi silamet û hatin mala xwe û Xwedê xêrê me bişo we. Wexta li vir de derin dikevin teyarê bi tên bi Hesên û Luqman wan re dibêjin kê çi vexin. Ê Luqman dibê em kê ez kê wişkê vexim. Dibê xêr ez kê wişkê vexê tê ve wişma ve teyare ji da ket erdê ji ev xwe re Hesê. Dibê wişma ev xwe re Hesê. Hesê jê dide te xêr ev ê vexê Hesê ve dê tu wişkê çi li Dibê Hesê wişma ve emrê me tim me tim wî were. Hesê dibê wişma me tim were. Dibê were wişkê wişkê vexim wişkê teyare ji da pejirî Ji bo ka xwe rehetê. Û paşê derin rê jî û bi kêf xweş û Xwedê silametî lê bişo we û em xizmetorê bi xizmetkarê miletî Kurd in. Heta min li dinê sax in li wê dinê jî ser xizmetê miletî Kurd in. Em miletik in û em birok in û em dixwazin qijikê min bes û Hisên û Luqman baba muwakê bibin cem xwe bila ji we re bi kêf xweş ji we re bi kêf bikin û bi kêf xweş bin. Û silametî herin û silametî werin dîsor bihevişînin û saeta we xweş Xwedê bê razî bê. Naca dem ji xwedê hecî pirs dikin ji zû de tev firqa reqsê çûne Şamê. Li wira tiştekî balkêş bi wan re derbas bûye. Derin met'emê ew. kirine wala. Erê. Wê geşok nebe abî. Mem em dixwazin wê meseleyê ji me re werê. Dewa derin met'emê li Şamê çi bar çêbûye. De kerem ki xwedê ezîz. Em çûn heflê ew ê şomê rûkê em çûn şomê em ê derin heflê bi ferqo re. Ê Ebû Cîgere Xelîf Xelî Qudretcî li Elemonyayê re û Ferîde Hesen Hesêne Piçkir firqo pir in. Meral Miçko Emo û Hesen Hesen Oso û Heyder Emer hemû jî mesulê me bûn. Hemû jî mesulê me bûn. Em neyse çûn dawê de ev Ferîd li rûniştî ser text rûniştî hoş ada hoş ve tirk berda. Kirişti min. Got Hecî nê ser dirbelon bibûno ku min tirk ku berda tirk ne te berda. Tu derê tirot kir tu sime. Neyse em çûn ketin met'emê Law bû war bû ku gerek ku te jî negot negirişti min. Neyse em çûn met'emê law zirek pişt min re. Yekî wan min girt û got teala wan emo. Got çi? Got çi eva jî were zorek. Got rişê. Law min got rişê got her ti rişê. Law min got wan va Hesen ew sultan min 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 got Hesen xwe bigîne re dî ji min xêr e. Hesen heta gîja min xwe ji xwe derxist. Min pêşê kirî got ûh. Got ruh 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 ruh. Em nêxere çûn. Em nêxere çûn rûkê me do dixin ew ê gel ke dorkevin heflê firqê. Em ke firqê oto ev ew ê mesela bû em ke derkevin. Ew ê Rida Cumû hebû Rida Mistefa Cumû. Em birin ew ê cî navê xwe çi ye ew? Mesreh. No no şowe şowe ew Me'red. Em birin Me'red demê ji xwe televîzyonê sê dikim. Yani ew ez naroje şovê dibînim. Lo min ser kir qe Rida tune. Ey filan kî ku dere? Em li wir sê mol. Ê bereke bereke desin porî ku heq ê elwane Rida bûn me. Ew ê elwanê çi ne bidê? Dem got bi hevalê xwe re sê defê re got got vê dindir kemin hevala bila ti bol nekin me bigerin ew ê çîçkî bo bikevçidin. Bedî van em lê têjtin. Rê perî sirû derke low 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 hecînê sir kure çûn û em kerin. Em kirê xinerin low em kê wext nemo qofî me dixîn em qefi beno me lê berê kibe kê çîçkî bo bimeşînin. Dêo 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 heta giran periya kir. Perî low bûm de dînî bînê û onca tirkê berdim gebî heta bi xwe ve eslê gebiya weke. Ben seheta we xweş xwedê jê razî bê. Spasiya te dikim. Spas. Lo Ferato lawkê sêxur. Û xerîbê ji Riyad re ji Îtalya. Lawkê sêxur Lo Ferato birîvana cindî. Lawkê dêmer xerîbê hatiye xwestin û zove em ê vegerinê bes bi tenê. Niha me digel Husên û Zirnê û lawkê sêxur Lo Ferato de were Husên werin. Spas, wey spas, niha wê guhdar bîn.